یەکرێزی خەونە هەر کوردەکیە. یەکرێزی بخۆرە هێزبوون و ئارامیە جەسپینە و رێ لەبەر دژاتی و ئێریشان دگرە و مەترسیە لەسەر خاک و ملەت کێم دکە. لە ڕۆژاوای کوردستانی نەخاسم پشتی دەستپێکردنا شۆرەشا سووریێ بانگ ji bo yekreziya navmala Kurdî ji bo avakirina bereyeke siyasî û leşkerî yekgirtî ji bo bicîkirina mafê gelê Kurdê Sûriyê hat kirin. Ji bo wê yekê jî û li jêr çavdêrî û serpereştiya Serok Mesûd Barzanî rêkeftina Hewlêr 1 û Hewlêr 2 û Duhokê navbera Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û tevgera Civaka Dîmokratîk ya bi ser PYD ve hatin emzêkirin. Lê piştî her rêkeftinê PYDyek ser pişta xwe dida wan rêkeftinan û ew rêkeftin bin pê dikirin. û berovajiyê bangên yekrêziyê PYD siyasetên xwe yên tekane û xweferezkirinê bêhtir dikir. Siyasetên PYDyên dûrketin ji yekrêziya navmala Kurdî û xweferezkirinê bixwe re jî gelek derencamên nirênî anîn û dêbandora wê yekê ta pêşerojê jî bimîne. Navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji ciwanan vala bûne. Bi dehan serkurd û siyasetmedar û çalakvan û rojnamevanên Kurd di zindanên PYD de ne. û ta weke îro jî anko piştî bêhtirî 6 salan ji şoreşa Sûriyê hîn tû ehtirafek ji tû aliyan bi PYD û rêveberên wê nehatiye kirin. Tevî ku bi hezaran ciwanên Kurd ku ji aliyê PYD ve dihatin revandin. Li ber reyên şer li Reqa Minbij Tebqa û Dêra Zorê têne şehîd kirin. Şer û êrişên li ser Efrînê jî weke nimûne ku ta weke îro jî PYD li xwe navegere û li ser siyasetên xwe rij de. û ew yek bi xwe re derbederî metirsî û qurbaniyan bêhtir dike. û êdî metirsî geştiye asta pêkanîna cinosaydan û guhartinên dîmografî. PYD jî amade ye her tiştî bike xizmeta îdeolojî û berjewendiyên xwe mîna siyasetên PKK li Bakurê Kurdistanê. Ku bûne sedem bi dihan bajar û navçeyên Kurdî bi temamî wêran bibin.